Ev bû 2 salên pirtûka min ya gotinên pêşiyan li çapxaneya Jilêr hat çapkirin. Zêdetirî 1800 gotinên pêşiyan bi taybet yên herêmên Kobanî û gundewarên wê min berhev kirin. Bi rastî min gelek zor û zehmetî ji aliyên madî û manewî de dîtin. Her wiha ji aliyên fêmkirina kal û pîrên me bi tîgîna gotinên pêşiyan ji ber ku di demê berê de hin digotin telîq, hin digotin hîkem û her em bibêjin civakekê navek lê kiribû. Lê belkî min dixwast ez dev ji karê xwe berdim, lê yê hêz û moral dida min û hêşt ku ez berdewam bikim bavê min bû. û her wiha yeketiya rewşenbîran jî alî min kir ji aliyê çapkirinê ve spasdarim ji her kesî ku bi min re bû alîkar. Bi rastî armanca min ew bû ku gotinên bav û kalan wan da nebin û nijad û nifşên nû li ser şîretên wan jiyana xwe bidomînin û ji dîroka kal û pîrên me dûr nekevin. Lê belê her gotinek çîrokek e û di nava hembêza xwe de dîrokek veşartî ye. Ev bû saleke min dest bi projeya pirtûkeke nû kir. Pirtûka min ya çîrokên evîndaran yên waqî bi taybet yê herêmê me Kurdan. Lê derfet di destê min de nîne, ema ez dev ji pênûsa xwe yên rewşenbîrtiyê bernadim û ez ê hîn berdewam bikim. Di dawiyê de hêviya min ji her kesên xwendevan, her kesên rewşenbîr û zana, çîrok û bûyer biriya hizir û pênûsa xwe binivîsînin û derxînin holê.